2020 an de şandeg me ji Ewropa hat, ji şaxên me yê Ewropa wek hevpendiya Êzdiyên li Ewropa derbasî Rojava bû û derbasî bi taybet Şehba bû. Di bin konên goçberên Efrînê de li Şehba li kampa Serdem biryar hat standin ku Yekîtiya Êzdiyê Sûriyê bê avakirin. Di navenda Yekîtiyê Êzdiyê Sûriyê de, Yekîtiyê Êzdiyê Efrînê de şandeya me ji Ewropa hatî piştî nîqaş gelek nîqaş hat kirin pêwîstî heye ku yekîtiyek ji bo Êzîdiyê Sûriyê bi giştî bê avakirin. Ev di 2020 an de bû. Yekîtiya Êzdiyê Efrînê hebû. Şaxê wê li taxa Şêx Meqsûd mala Êzdiyan li Helebê bû û mala Êzdiyan li Cizîrê hebû lê ema her şaxek bi serê xwe bi tena xwe karê xwe dikir û pêş ve diçû û her wiha saziyên me li Ewropa di wek hevpendiya Êzdiyên Sûriyê, mala Zîgin, hevpendî, Meclis Êzîdî E'la yanî gelek saziyên me jî. Nêzî çend sazî û rêxistinên we bûn? Li Ewropa teqrîben nêzî pênc şeş saziyê me yê Êzdiya bûn. Li ser axa welêt Yekîtiya Êzdiya Efrînê bû û şax mala Êzdiya li Helebê bû û mala Êzdiya li Cizîrê bû. Pêwîst bû ku em kongira xwe duyemîn li dar xin. Ew jî di 13 Hezêrana îsal de 2024 de li Hesekê li hate lidarxistin. Di vê kongrê de jî biryar hat standin ku derfet gelek çûye gereke ofîs bê vekirin û kar û xebatên Yekîtî Êzdiyê Sûriyê bide meşandin. Encamê wê me ev çend heyvin me xebat kir, me kar kir. Hazirtiyê ji ofîsê re hat kirin. Ofîs li kolana taxa Quwetlî bajarê Qamişlê hat vekirin. We dît berî wê çend roja di çeşî vê mehê de me ofîsa xwe vekir. Em hewl didin em civakê giştî çiqa Êzdiyê me li ku derê hebin em xwe hemî xwe bi têkine yek, em xwe bi hev gînin, kar xebatê xwe bi hev re derxînin, em bibin beş Çiqasa jî em bibên hovîtiyê ku ser me de tên, ser Bakur Rojhilatê Sûrî de tên, li ser Şengalê de tên. Îro jî bi karê xwe em bibên ferza me hat. Em hatine vi derê ku em vê mektebê em vekin û derê xwe ji her kesî re jî vekin.